Belê temaşevanên hêja, niha jî ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe, Mamoste Nafî Beyro, endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, da ku em bizanibin merasîmên vejandina salvegera koçedawiya xebatkar Doktor Nûrdîn Zaza li Swêsrayê çawa hatin lidarxistin û vejandin. Dem baş Mamoste Nafî, eger tu bêhtir ji me re behsa merasîmên vejandina salvegera koçedawiya xebatkar Nûrdîn Zaza li Swêsrayê tu ji me re bikî, Ew çalakî çawa bi rê ve çû, çi gotin tê de hatin pêşkêşkirin? Silav û rêz ji te û tevaya temaşevanên te re. Silav û rêz. Bi rastî em vê gavê anoka ji rê û resmê bîranîna 32 sal ya salvegera bîranîna Doktor Nûredîn Zaza xilas bîn. Miletekî baş, cemawerekî baş, rêxistinên siyasî, Rêxistinên cemawerî, nûnerên partiyên siyasî yên Kurdistanî her wiha kesên serbixwe û nivîskar û rewşenbîr amade bûn di vê behîdariyê de, di vê bîranînê de. Rêwresm saet sê dest pê kir, gelek gotin jî hatin gotin. Elav qenametên îlamî gelekî hazir bûn. Baweriya min de eva tiştekî Wefadariyek bû. Me weke bi Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye wekû erkek li ser milê me, wekû erkek netewî, wekû wefadariyekê bo Doktor Nûredîn Zaza wekû kesekî xebatkarî ku jiyana xwe bi temamî terxan kir ji bo cîbicîkirina mafê miletê Kurd û her rojek ji rojê ku borandî di jiyana xwe de kêşeyek cî ji bala wî neçû heta ku bi goristanê. Taybetmendiyeke vê bîranîne hebû ku malbata wî ne xanim hevjîna wî ne ke Gilbert û herwiha kurê wî tenê kurê wî Şengul jî amade bû, gotinên wan jî hebûn di vê rêwresmê de. Em dibêjin qey taban Doktor Nûredîn Zaza wextê ku di jiyana xwe de belkî Gelek tehdarî lê bû ji aliyê rejîmê ve, herwiha piştguh bû di dema dawî ji jiyana xwe de. Lê belê em dibêjin ji niha pê de em ê hewldanê bikin ne tenê Doktor Nûredîn Zaza çiyekê ku xizmet ji kurdîtiyê re kiribê, çiyekê ku heta astekê piştguh bûbê em ê li ser jiyana we rawestin û em ê hewle bikin ku beşekî wekû wefadarî ji berhemê xebata wa bidin xuyanî kirin. Belê. Mamoste Nafe, yanî rêxistin û alî yên biyanî ji bilî yên kurdî û kurdistanî kes amade bû? Belê, gelek hatin amade bûn ji partiyên bi rastî Swîsrî lê gotin tenê dibêjin ya Partiya Sosyalîst hebû. Wekî dîtir jî hin hevalê Doktor Nûredîn Cebû jî amade bûn di vê rêwresmê de. Belê. Yan jî beşdarî Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye û Zîla Gul li ser gora wî deynan û gelek brûsk jî bi rastî araseyî me kirin. Em ê di dema nêzîk de van brûska jî belav bikin û we agahdar bikin. Paşê di wan brûskan de çawa behsa rol û xebata xebatkar Doktor Nûrdîn Zaza hate kirin? Bêguman ewa jî ji nêzîk ve çimkî nêzîkî seh sala bi heftê sala dawiyê Doktor Nûredîn Zaza nerawastiya di alê berevaniyê derbarê miletê Kurd de. Yanî hemek mezin bû, xemek mezin bû ya Doktor Nûredîn Zaza. Di axiftina xwe de her wede civateke cuda cuda de Şengo kurê Doktor Nûredîn Zaza diyar kir got ku bavê min wextê ku li jiyanê bû Dixwest alîkariyê an ku jiyaneke xweş ji min û dayika min re peyda bike lê mixabin hema wî hema wî ji hema malbatê meztir bû, ji min û diya min meztir bû û pê re çû gorê. Yanî xema Kurda, xema Kurdistanê çû gorê lê ez sozê didim we, ev jî gotin ya Şengo ye, ez sozê didim we ku ev projê Doktor Nûredîn Zaza ez îro pê de ez ê bişopînim, ez ê ser rêka wî neke, tiştê ku dixwest ez ê hewldanê bikim. Projeyê mînakê cî bi cî kir. Min jî aliyê xwe ve jê re tekîd kir wekû Partî Demokratê Kurdistanê Sûriye ku em layengir in û piştevan in bi hemû şêweyekî em ê pişta te bisekinin derbarî projeyê bavê te û wî projeyê hembêz kin û alîkar bin te re ku tu tiştê bixwazê cî bi cî bikî. Belê. Mamoste Nafe, tu jî ji aliyê xwe ve em dixwazin tu ji me re behs bikî. Xebatkar Doktor Nûridîn Zaza çi bi pencemor di kar û xebat û doza gelê Kurd Tevgera Kurdî li Rojavayê Kurdistanê li ser asta Kurdistanê de hêştibû. Em dixwazin tu ji me re behsa rol û bandora wê di nava Tevgera Kurdî û doza Kurdî de tu ji me re bikî. Bêguman me ev tişt gotina jî me em axift û me diyar kir. Doktor Nûredîn Zaza wekû damezrêner û serokê Partî Demokratê Kurdistanê Sûriye yanî bi rastî xebatek wî ya ber çav e. Berhemê xebata wî jî îro diyar e. Yanî ew ê partiyê rojekê ji roja musawame li ser mafê miletê Kurd hundirê Kurdistana Sûriya de nekir. Ew ê partiyê her alîkar bû. Di beşên diyê Kurdistanê re yanî gava meselen cenabê Serok Mesûd hişkere dibêje di heger ne ji Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye be me nedikarî em şoreşê yan ku şoreş carî sir sala 76ê dest pê nedikir eva hema her berhemê wê partiyê ew partiya ku Doktor Nûredîn Zaza damezrandî tiştekî dîtir jî yanî berhemê xebata Doktor Nûredîn Zaza sebaret hestê netewiyê ku peyda dibe li cem hevaya miletê Kurd û Bi taybetî layengir û hevalên Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye taybetmendiyeke wê heye yanî hestekî netewî pir li cem wan neke peyda dibe. Ev hemû jî divê aliyê xebata Doktor Nûredîn Zaza de û tiştêkî kurî yanî di aliyê radyarî de, di aliyê siyasî de, di aliyê fikrî de çav bû ev azariya ku xwarî îro berhemê wê neke diyar dibin yanî roj Eger di demekê de bi rastî di demekê de me wekû Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye Nûredîn Zaza heta astekê têkiliyê me pê re nebûn, em ne nêzîkî famîlya wî bûn yanî aîla wî bûn lê îro roj hatiye guhertin. Doktor Nûredîn Zaza wextê sala 71ê derbas bûye an ku piştî ew tadariya lê bûye heps û zîndan û nefîkirinê piştî derket ji Kurdistana Sûriye ber Ewropa ve hat, ber Swîsra ve hat. Her wiha partiya me Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye bi tevayî serkirdeya partî hate zîndankirin û nêzîkî heşt neh deh sal e temama qiyada partî jî ma girtin û rejîma Be'es jî di wê demê de projeyên regezperestî dijî partî û dijî miletê Kurd hundirê Kurdistanê Sûriye de şopandin. Her wiha dikarî rejîmê destwerdanê di hereka siyasî, tevgera siyasî di hundirê Kurdistana Sûriye de bike ku gelek partî çêkirin û muhawele kirin ino rola Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye qels û zeîf bikin. Belê. Lê heger fetreyekê hate rawestandin Dîroka Diktor Nûredîn Zaza heta astekê em ji wan dûr bûn, em ji têkiliya me pê re sivik û li îro rewş hatiye gotin, Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye îro eleqatên xwe yên nêvdewletî hene, eleqatên xwe yê Kurdistanî hene. Em dikarin ji îro pê de ji nêzîk ve Danûstandinê bi xêzan û malbata Doktor Nûredîn Zaza bike bi taybetî ji ber ku ew daxwaza we ye yanî Şengo Nûredîn Zaza her wiha xanima wî yanî ew destpêşxerî cem wa jî heye ew rixbet cem wa jî heye ku nêzîkî partiya xwe bibin yanî Şengo Nûredîn Zaza eşkere dibêje dê em layengirê projeyê netewî Kurdî ne em Bi rastî xwe nêzîkî Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye dibînin, her wiha xwe nêzîkî Partî Demokratî Kurdistanê Iraq dibînin. Ev tişte dihêlê ku bêhtir em nêzîkê vê malbatê bibin û em karibin alîkar bibin Şengoro ku projeyê bavê xwe cîbicî bike. Belê. Gelek spas Nef'e Bîro endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKS gelek spas ji bo beşdarbûna te.